بسجي أسود. اف جنه بۆ ماوەی زێدەتر ji 2 ساڵان diger xêzana xwe li gundê Helawatiye ku jêr desalata Daeş de ye jiyan kiriye. Piştî nexweşiyeka dirêj ewşiya xwe bigihînin hêzên pêşmergeyî. û niha çavarê hikûmeta Herêma Kurdistanê ne ji bo ku wekû awareyên dîtir cihekî ji bo wan dabîn bikin. تحت سيطرة داعش صار لنا سنتين تقريبا. ام دما لجر دا سلاطا داشي نزيكي ده سالان بو ام هیویا هاتنا جيشي بو هر نهاتن حال ما یا درونی تکچو خارن نبو مجن نبو پارن نبون حکومت طوان وکو حکومت فرعونیان بو براستی داش تاون ما بارن عندهم أي مشكلة. رحمة ما عندهم. Evên kulvêrê beşekin ji hejmara zêdetir ji wan 300 kesên ji dest Daeş ravîn ku beşê here zor ji wan jin û zarok bûyne. من 5 zarokene min bi raziyê xwe talib jî li gel xwe înaye da ku li Kerkûkê xwendina xwe temam bike. Bi rastî heya em gihîştin vê derê gelek kemînên teqemeniyan ketine rêya me bi çavê xwe 4 kemîn dîtin. Hêzên pêşmergeyê li mihwarê Mexmor diyar dikin ku hejmareka din jî ya wan kesên li gundên derdora Mexmorê ku jêr desalata Daeş de ye xwe bigihîne snorên desalata pêşmergeyî de. کەمین جارە ببینین ئەو خەڵکە زۆرە بە ڕۆژ هات بە نیوەڕۆ بە پاش نیوەڕۆ ڕویان کردە سەنگەرەکانی هێزی پێشمەرگە ئەوەش مانای ئەوە دەدا دیارە داعش کۆنتترۆلی لەدەست داوە بۆیە ئەو خەڵکە دەتوانانی بە ڕۆژ بێتن لەبەردەستی داعش ڕابکە و خۆی تەسلیم بە هێزەکانی ئێمە. Ew hemû xêzanên ji destê Daeş revîn ku hejmara wan zêdetir ji 4000 kesan e. Niha beşek ji wan li kempa dîbegeh hatîne bicêkirin û ewên man jî amadekarî bû dihênkirin bû dabînkirina cihan. Karwanekî din yên wan kesan ku bû zêdetirî 2 salan e li jêr desalata Daeş damay xura destî hêzên pêşmerge kirin. Seraray ku di niha da xweşî û aramî di dilê wan de heye ew çavarê ne du mahîk xêzan jî ji destê wan bihête helhatin. Nalîn Berwarî Rodaw, Mexmor.